Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû bo rojekî nû. Di vê meha Remezana pîroz de hêvîdar min ji Xwedayê mezin ku taetê we, rojiyê we, limêjê we qebûl bibin înşeallah. Di vî Remezana hay pîroz de di bernameyê me de me gelek bîngeh û qaîde anîne ziman. Ew ê ku alîkariyê bi me re dikin ku roja sibe bi izna Xwedê înşeallah rojekî xweş bê, bê kul û bê derd bê. Îro jî em dîsa berdewam dikin li ser wan bingeha û em bingehekî dî li wan bingehê xwe zêde dikin ku bi izna Xwedê wê rojne me rojê gelekî xweş bin. Bingehê me îro jî jê re tê gotin ku mirov husn û zanna bi Xwedê Teala bike. Mirov zanna herî tiştê baş ji Xwedê Teala bike. Mirov zan bike ku zan di vir de ne bi mena ku zanna awa ku îhtîmalî tê de heye. Mirov tê de zan di vir de hatiye bi mena behweriya yeqînî ku înşeallah Xwedê Teala wê ya herî baş ênê pêşiya me çi di vê dinya me de bê çi di axireta me de bê înşeallah. Xwedê Teala xaliqê her tiştî ye di vî kewnî de û îlmî wî ne muhît e bi her tiştê ku di vî kewnî de çêbûwe bi eksê melûmatê me. Em beşer in, melû îlmê me me îlmekî mehdûd e û a çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê we fewqe kullî zî îlmin elîm. Xwedê Teala ev kewnê hana qeder tê de hatiye nîvisandin bi îlmê Xwedê Teala ne bi qewet û ceberûta wî ne. We illa ku bi qewet û ceberûta Xwedê Teala bê, ti hikmet ji îbtîlaa Xwedê ji xelkê re nîne û ti hikmet jî nîne ku roja qiyametê jî muhaseba xelkê bê kirin, ji ber ku ti îxtiyara we tê de nîne û ev di vir de taîfekî musulman e di vir de gelekî şaş bû ku bi navê xwe jî El-Qederiya ne wextê ku ji vê riyê derketin. Xwedê Teala qedera însana nîvisandiye bi îlmê xwe ne bi ceberût û quweta xwe. Di îlmê wî de jî ji hîkmeta Xwedê Teala gelek cara Xwedê Teala tedexulê dike ku alîkariya însana bike ku berî wîna bidê tiştên baş, seadetê jê re tehqîq bike, tiştên xweş bêne pîşiya wîna. Fil muqabil mumkin nîne ku Xwedê Teala ji hinka re jî zulmê bike, ji ber ku Xwedê Teala ew ser nefsa xwe heram kiriye. Çawa hedîsa qudsî Xwedê Teala dibêje, Ya îbadî înnî herremtu zulme ala nefsî we cealtuhu beynekum muherremen fela tezalemû. Xwedê Teala zulm li ser nefsa xwe heram kiriye ku zulmê li îbada bike, ew îbad çi musulman bin çi ne musulman bin. Lê ewna nayê wê menê ku Xwedê Teala tedexulê bike bi alîkariyê re ku başiyê, seadetê, bidê hin kesa ew kesê nexasim ku husn û zannê ji Xwedê Teala dikin, behwerî heye ku Xwedê Teala tiştên baş wê ênê wê ênê pîşiya wan e. Ev tiştekî gelekî giring e ku mirovê musulman, mirovê mu'min xudanê wê behweriyê bê, xudanê wê husn û zannê bê ku Xwedê Teala wê her tiştê baş wê ênê pîşiya wî na, çi di vê dunyayê de, çi roja qiyametê, roja axretê de ku Xwedê Teala gunhê wî na hemika efû bike, bikeve bin dilovaniya Xwedê Teala de, bikeve bin mexfîreta Xwedê Teala de. Çawa hedîsa qudsî ya sehîh ku Xwedê Teala Tê de dibêje, Ena inde zannî ebdî bî felyezunne bîye ma şa. Ez li gorî wê zanna ebdê xwe me. Ebdê min zanna tiştekî baş min dike, ez ê wî tiştê baş bidime de. Xwedê Teala zanna xirabiyê ji min dike, ez ê wî tiştê xirab bidime de. Ew li gorî zannê ebd e. Em çawa zannê bi Xwedê Teala bikin, behweriya me bi çi rengî bê ba Xwedê Teala ve, ew tişt wê ê pîşiya me. Ji ber vê yekê. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam ku li ser zimanê Xwedê Teala dibêje, Felyezunne biye ma şa, bere wê behweriya zanna ku dixwaze ber min bike, ji ber ku ew tiştê ku zan dike wê ê pîşiya te. Di rîwayeteke dî de Xwedê Teala dibêje, hedîsa qudsî ye, Xwedê Teala dibêje, Ena inde zannî ebdî bî, in zanne biye xeyren, feleh, we in zanne biye şerren, feleh, eger tu başiyê ji Xwedê Teala Tewaqû dike bi hêvî wê ew başî ê pîşiya te û eger tu ji Xwedê Teala bi hêvî ku xirabî ye yan tu tewaqûa xirabiyê ji Xwedê Teala dike wê ew xirabî jî ê pîşiya te. Ji ber vê yekê Ebdullah kurê Mesûd ku sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam gotinekî wî hebû digot, Wellezî la îlahe geyruh. Bi wî Xwedayê ku kes weke wî na nîne û tu Xweda ji wî pê ve nîne. Ma u'tiye ebdun mu'minun şey'en xeyren min husni zanni billah. Tiştek nîne ku mirovê mu'min wekî hediye, wekî diyarî wergirtiye, wek wê husn û zanna ku bi Xwedê Teala bikê. Ew husn û zanna wî ne ya ku dikê illa ku ew tiştê ku tê pêşiya wî ne. Ma yuhsi ma ehsene ebdun billahi ezze we celle zann illa a'tahu Allahu ezze we celle zanneh zalike bi ennel xeyre kullehu biyedih. Ew ebdê ku zanna başiyê, zanna xêrê, zanna xweşiyê ji Xwedê Teala bike, illa Xwedê Teala wî tiştê didî ji ber ku xêr û xweşî heme di destê Xwedê Teala de ye. Ji ber vê yekê Îbnul Qeyyim Xwedê Teala re jê razî bê dibêje, Xwedê Teala karê ti kesî winda nake û hêviya ti kesî jî beredayî nabe. Îbnul Qeyyim dibêje, Înnellaha la yudayyi'u amele amilin we la yuxeyyibu emele amilin. Xwedê Teala karê ti kesî beredayî winda nake û hêviya kesî jî naşkêne li erdê naxê. Ew hêviya ku tu ji Xwedê Teala dikî ew hêvî wê ê pîşiya te. Ji ber vê yekê Yanî Îmamê Taberî tefsîra xwe de rîwayet dike ji yek ji wan ulemaên herî meşhûr û serokên ji serokê tabiîyan e, tabiî ew kesê ku pişt sehabîya hatine û dibêjin ku ev kesê ha jî bi navê xwe jî Haram îbnû Heyyan ku dibêjin yek ji wan biçûkê sehabîya ye, îhtîmal e lê ya herî rast ku ew e ku ji tabiîne ye ku gotinekî wî hebû digot, Ma aqbele ebdun biqelbihi ilallah illa aqbelallahu biqulubil mu'minîne ileyhi hetta yerzuqhu meweddetehum we rehmetehum, Kesek nîne ku berê dilê xwe bidê Xwedê Teala, zanna başiyê bi Xwedê Teala bike, tewequa xêrê ji Xwedê Teala bike, umîd û hêviya xweşiyê û rastiyê û başiyê ji Xwedê Teala bike, illa Xwedê Teala berê dilê mu'mina hemika didê wîna ku hezkirina wîna dixê dilê xelkê de, Bi û û jiyanekî xweş didê wî ne. Ev na tiştekî gelekî girîng e ji bo xatirê ku roja me sibe rojekî xweş bê ku em her tim jî tewequa tiştekî herî xweş ji Xwedê Teala bikin, em husn û zennê bi Xwedê Teala bikin ku di vê dinya me de roja me sibe wê xweş bê, bêguman wê xweş bê. Wextê ku tu tewequa tiştê nexweşî bikê mixabin wê nexweş bê. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam Eshabê xwe fêr dikin û em jî piştî eshabiya dane fêrkirin ku em her tim bi wî yeqîn û zan di vir de careke dî tikrar dikim zan ne bi wê mena zanna ku îhtîmala şekê tê de heye zan di vir de bi mena behweriya temam ewa ku şek tê de nîne ku tu behwerîkî başî dikî ku Xwedê Teala wê başiyê didê te. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam digot, Ud'ullaha we entum muqinûne bil îcabe. Dua bikin ji Xwedê Teala û win Xwedanê wê behweriyê bin ku Xwedê Teala wê wî tiştê baş ênê pişiya we ew daxwaza we wê ê dê pişiya we. Ji ber vê yekê ev tiştekî gelekî girîng e demê ku ew husn û zan bi me re hebe ji ber ku ew na wê tesîrê li cewarihê me bike, laşê me bike, li mêjiyê me bike, li jiyana me bike. Wextê ku tu tewequ bike yan tê omîda te hebe bi Xwedê Teala re Ku roja te sibe rojekî xweş bê, rizqê te rizqekî fire bê, zarokê te însanna salih bin, wê mêjiyê te heme wê yanî meşxûl bê bi wî, bi wê hêviya te, bi wî rengî te jê re kar bike û înşeallah ew umîda te wê tehqîq bê. Lê wextê ku tu eksê wê tewequê ji Xwedê Teala bike, mixabin wê roja te wê rojekî nexweş bê. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz ji me re daye diyarkirin ku em ti carî Wan umîdê xirab em ji Xwedê Teala nekin ji ber ku netîca wê na, dumayîka wê na ew tiştê nexweş e. Roja me sibe wê rojekî nexweş be. Ayetna Qur'ana pîroz dibêjê, Ezzannîne billahî zannes-sew aleyhim daîretus-sew Ew kesê ku zanna xirab ji Xwedê Teala dikin, hêviya xirabiyê ji Xwedê Teala dikin, mixabin wê roja wayî dumayîkê yan roja piştre wê rojekî nexweş be. Ji ber vê yekê di hedîsekî de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebdullah kurê Ebbas ku kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember dibêje Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe ziyareta mirovekî nesax. Mirovekî e'rabî bû, bedewî bû, Pêxember nexweş e, Pêxember eleyhî selatû weselam çûwe ziyareta wî kiriye. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku derbas bûwe li cem wîna dilxweşî xistiye dilê wî de û dilê wî hiştiye ku berî wî na yanî bikeve aliyê ku tiştê baş Xwedê Teala bixwaze jê re gotiye la be'se tahûrun înşeallah yanî ne tişteke bi izna Xwedê ev nexweşiya te wek ku dibêjê paqijî kişt te re. Ê xitiyar ew ê nexweş bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam daye bi rengê ku. umîdê xirab kirine. Ji ber wê yekê dûmayîka wî xirab bû. Cewaba Pêxember eleyhî selatû weselam daye gotiye, Tahûr bel hîye humma tefûr ala şeyxin kebîr tûriduhul qubûr. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Fene'em îzen. Gotiye, Tu dibêjê paqijî ye, la be'se tahûr, tu dibêjê paqijî ye, wela tayekî giran e, mirov li ser mirovekî xitiyar de hatiye, berî wî dê tirba, yanî berî wî na dê mirinê. Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Dêmek ber wilo bê. Piştî çend roja ew zilam wefat kiriye. Ji ber vê yekê her tim ji bo xatirê ku roja me sibe rojekî xweş bê, bê kul û bê derd bê, divê em umîdê başiyê ji Xwedê Teala bikin, em bibine wekî mexnatîs, Em de'wa wan tiştên ku xweşî ne em bikişênin li ber Xwedê Teala, ba Xwedê Teala. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Muslîm rîwayet kiriye dibêje, Ez dimênim ecêmayî ji emrê mirovê mu'min, Eceben li emril mu'min, inne emrehu kullehu xeyr. Ez dimênim ecêmayî ji mirovê mu'min re ku karê wî ne heme xweşî ye. Ji ber ku mirovê mu'min her tim omîda başiyê ji Xwedê Teala dike. Ji ber vê yekê dibêje, In asabethu serra'a Şekere fekane xeyren leh we în asabethu derra'a sebere fekane xeyren leh Wextê ku başiyek tê jê re spasiya Xwedê Teala dike jê re dibê xêr û qencî û dibê ku Xwedê Teala wê qenciyê jî wê xweşiyê jî jê re zêde bike Le în şekertum le ezîdennekum û wextê ku musîbetek jî tê ser wîna sebrê dike ji kontrola xwe nakevê û îtîbar dike ku merheleke wê derbas bibe Ew jî jê re xêr tê nivîsandin ku ecrê wî na thewab jê re tê nivîsandin û di eynê weqt de wê karibê tecawuza wê bike ku herê roja sibe rojekê xweş bê ne li ser wê êşê bisekine û bike girî û weke enu dûmayîka dinyayê ye. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku roja wey sibe rojekî xweş bê, bê kul û derd bê her tim divê win şiyarî xwe bin, win xudanê wê behweriyê bin ku Xwedê Teala wê her tiştê xweş ji we re Bişiyêne win dilê xwe, aqilê xwe, mêjiyê xwe, cewarihê xwe, laşê xwe win hemikî bikine mixnatîs ku wan tiştê xweşiyê bikişênin bal Xwedê Teala bêguman wê roja wê sibe wê rojekî xweş bê. Ji ber vê yekê di roja ne de wextê ku win jiyan dikin, danûstandina we de wextê ku ew husn û zenn bi wer hebê, win mîna mixnatîs bin ji bal aliyê bi xweşiyê ve, aliyê xêrê ve wê roja we jî xweş bê. Wextê ku hûn eksê wê bin, mexnatîs bin, wan tewequa tiştê xirab bikin, ew zanna wey xirab bi Xwedê Teala hebe, mixabin wê roja wey xirab jî ê pêşiya we. Û ew di heyata wey rojane de jî, di jiyana wey rojane de jî gerek hûn bi vî rengî teamul bikin, bi jina xwe re, ti jin bi mêrê xwe re, bav û dê bi zarokê xwe re, wextê ku hûn wan tewequê baş bikin, hûn wan hêviyê baş bidine wana, bi îzna Xwedê înşeallah wê ew tiştê we tehqîq bibe. Wextê ku tu ji kurê xwe re bêjê, Tu mirovekî mêr î, tu mirovekî zekî yî, tu mirovekî zane yî, tu mirovekî ezîm î, bi îzna Xwedê wê mirovekî baş bê, wê mirovekî zekî bê, wê mirovekî mêr bê. Lê heşayî kerema we wextê ku dibêjê dihere, tu mirovekî bi kêr nayî, heşayî kerema we tu ker î, tu tiştekî fêm nakî, ew te dilê wî na şikand û ew dikete wî haleta nefsî de, berî wî hêdî hêdî dikeve şikandinê de. Ji ber wê yekê yek şaşiyê herî mezin demê ku em teamulê û danûstandinê bi zarokê xwe re dikin, Ku em wan hêviya di zarokê xwe de dişkênin, divê her tim em wan menewiyatê wa hildin, heta wextê ku bikevne kêmasiya de, kêmasî têne çareserkirina wêna hela wê tê dîtin, wextê ku em bi rengekî baş teamulê bikin, ne bi rengê ku tê wî bişkênê ku jê re bêjê here tu beredayî, tu fêm nakê, tu ti carî fêm nakê, aqil te re nîne, serê te qafê te hemik katê de ye. Ev rengîhanet her tim wî kurî dişkênê û ew kur tesîrekî nefsî dikeve laşê wî de, dikeve mêjiyê wî de, berê xwe didê wê rengê feşel. Ji ber wê yekê gotinek heye ku tê bi senedkirin bal Pêxember eleyhî selatû weselam ku hedîs e lê ne hedîs e ema gotinekî xweş e, gotinekî yanî bi dehên hedîs e wênê didê diyarkirin ku ew mesela husnû-zen yan sû'u-zen. Pêxember eleyhî selatû weselam wek ku rîwayet kir û min ji we re got ne hedîs e. Dibêjê la temaradû fetemradû, dibê xwe nesax nekin û nê nesax bibin. Yanî ku tu xwe nexweş bike yanî va ez nexweş im, tu bi wî rengî texeyul bike û tu ne nexweş î, tê otomatîkî nexweş bikeve ji ber ku te xwe xiste wê derdora wê nexweşiyê de û te xwe xiste wî hizrî de, bi wî rengî wê netîca te jî roja te jî sibe jî wê roja te wê nexweş bê. Meyze bikin. Meryem dayika Hezretê Îsa wextê ku hamîle bû û bi wê rengê te bi westandî ne ewa bû ku. Karibê wan xurma ji darê bidê erdê, lê ew hejandina ku Xwedê Teala jê re gotiye we huzzî îleykî bi ciz'in nexletî tusaqitu eleykî rutaben cenîye, ew pîreka hamîle ewa ku zeîf qeweta wê nîne, nikarê dara xurma bidê bihejêne ji bo xatirê ku xurma dakevin, lê husn û zanna wê na bi Xwedê Teala bes bû jê re ku hema destê xwe bidê darê ku xurma dakevin. Hezretê Mûsa darê wî na ne ew darê go go karibê behrê bikê di felq lê husn û zanna wî bi Xwedê Teala hişt go ew behra hana bibê di felq û Fir'ewn negihate wana. Meyzekin bi Hezretê Îbrahîm eleyhîsselam wextê go miletî wî na haziriya xirabiyê jê re kirin agirek jê re hazir kirin go Îbrahîm berdne wî agirî. Îbrahîm ji ber go însanekî Xudanê wê umîda Başiyê bû bi Xwedê Teala wextê go avêtine agir, gotina wî ew bû Hesbunallahu we ni'mel wekîl. Netîca wê husnu zanna wî ne, ji ber go mexnatîs bû tiştê xweş hertim ji Xwedê Teala dixwest, netîca wê ne ew bû, Xwedê Teala jê re gotiye, ji agir re gotiye, Qulna ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîm we aradû bihî keyden fecealnahumul exserîn. Zêdeyî go, go me ew ji agir jî xilas kiriye. Ji ber vê yekê Mirov gerek mexnatîs bê ku her tiştê baş bikişênê. Di eynê weqt de Îbrahîm piştî çend sala Hezretê Îbrahîm silavê Xwedê li ser wextê ku pîreka xwe Hacer û kurê xwe Îsmaîl bi dûrî bajarê xwe kiriye, bi dûrî welatê xwe kiriye, bi hezarê kîlometre heta ku ew biriye Mekka Mukerrem ku hînganê mucerred sehra bû, erdekî vala bû, ne beşer lê hebû, ne dar lê hebû, ne av lê hebû. Wextê ku gihane wê derê û pîreka xwe û zarokê xwe hiştine pîreka wî jî yek ji wan kesên ku her tim omîda başiyê ji Xwedê Teala dikir, pêaşî başî jî hate pişiya wê ne mexnatîs bû tiştê baş cem Xwedê Teala dikişandin ji ber wê yekê dûmayîka wê jî rojekî xweş bû wextê ku Îbrahîm Ew avêtine wê sehrayê û pişta xwe daye wana go vegerê bakiriyê de eya Îbrahîm, Allahu emereke bihada yanî tu pişta xwe dê me tiştek ne li vir heye, ne beşer li vir hene, ne avek li vir heye, ne darek li vir heye, ne însan li vir hene, tu me deynê vê dirê Xwedê emrê te kiriye, eger em fêm bikin mesele çi ye? Gotiye Xwedê Teala emrê min kiriye, gotiye Îzheb felen yudeyyi'ana Allah, here madam Xwedê Teala emrê te bi vê meselê kiriye, here Xwedê Teala me winda nake. Ew bû netîca wê ne ku ji ber ku mexnatîs bû tiştê başî, xweşî ji Xwedê Teala dikişandin, netîca wê ew bû ku ava Zemzemê bin lingê piyê kurê wê ne Îsmaîl derket û Xwedê Teala kir ku dilê xelkê hemikî jî bi wî cihê sehra kirî. Ayeta Qur'ana pîroz. Wec'al ef'ideten minen nasi tehwî îleyhim, berê xelkê hemikî kete wê mentiqa ku ne însan lê hebû ne beşer lê hebû, îro bi melayînê xelkê berê xwe dine wê dirê û bi we qiblet û Ka'be jî ji me musulmana re. Ji ber vê yekê wesiyeta me îro ji we re, bingeha ku îro em ji we re zêde bikin, qaîda ku îro em zêde dikin tev li wan qaîdê ku berî niha me behs kirine ji bo xatirê ku roja me sibe rojekî xweş bê, Ti ji bîr neke ku ti mexnatîs î, yan tê tiştên başiyê tê li bal Xwedê Teala kişênê, bi wextê ku behweriya te bi Xwedê Teala husn û zanna te hebe, yan tê mexnatîs bê tê tiştê xirab bikişênê wextê ku sû û zanna te bi Xwedê Teala hebe. Ji ber vê yekê hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ez û we em ji wan kesê ku umîda başiyê her tim em ji Xwedê Teala dikin. Lê nuqtekî gelekî girîng e û şiyar bin. Ne me'na wê navê jî ew e ku mirov pişta xwe bide dîwar û bêje ez husn û zannê bi Xwedê Teala dikim û înşallah wê Xwedê Teala başiyê ji min re bişiyênê û tiştekî neke. Di xeleka yekem de di vî bernameyê de me da diyar kirin ev qa bingehê ku em tên ne ziman me'na wê na nîne ku tu pişta xwe bide dîwar divê tu rabê kar bikê. Yek ji sunnetên Xwedê Teala heta ku tu esbaba teqdîm nekê netîce ji te re nayê. Ji ber vê yekê husn û zanna te ne me'na wê na tewakul e. Bi me'na got pişta xwe bide dîwar ji ber vê yekê qaîdekî gelekî girîng heye Îmamê Hesenê Besrî dê diyarkirin ku dibêje Innel mu'min ehsene zanne bi rabbihî fe ehsenel emel we innel facira esae zanne bi rabbihî fe esael emel Ew kesê ku umîda başiyê ji Xwedê Teala dike wê karê baş jî haziriya wê umîda xwe bike Û ew kesê ku hêviya wî na di Xwedê Teala de ya xirab be, wê di muqabilî wê karê xirab bike. Ji ber vê yekê wextê ku di daxwaza tiştekî ji Xwedê Teala dike. dikî, tu umîda tiştekî baş dikî, divê tu wek însan jî li vê dinyayê tu jiyana xwe hemikî jê re hazir bikî, tu xwe pê meşgûl bikî, tu esbaba teqdîm bikî, bêguman înşeallah hinganê jî wê ew umîda te tehqîq bibe. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku rojê we hemî jî rojê xweş bin, bê kul û derd bin û heta sibe jî hûn bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq.